شارەدەریە قامشلۆ دەربارەی روخاندنە ئاڤاهیا خۆیان گەڤن کۆ کەروەدانên cuda li pêxwe anî bû daxuyan yek belav kir. Şarederiyê te kes kir ku biryara rûxandinê piştî lêkolîneke dûr û dirêj hatiye dayîn. Ji ber ku avahiya sala 1935 êdî bersiva hewcedariyên bajarekî milyonî nade û ji aliyê teknîkî ve jî metirsî li ser jiyana karmendan çêkir. Şarederiyê di daxuyaniya xwe de ev sedem rêzkirine wiha zelal dike. Avahî sala 1935 di dema Fransayê de gava Qamişlo tenê 5000 kes bûn hatiye çêkirin. Îro hejmara niştê cihan giştiye milyonek avahî, milyonekî û avahî bo xizmetguzariyan têrê nake. Kompanyaya Fransî ya ku avahî çêkiribû, hîn sala 2008 hişyarî da bû hikûmeta Sûriyê ku temenê avahiyê xilas bûye û ew berpirsyariya tûr û danekê nagire serxwe. Şarederî eşkere kir ku tu biryareke fermî nîne ku ev havahî weke şûnewarekî dîrokî bênas kirin. Erwiha rêveberiyên çand û şûnewaran ên rêveberiya xweser piştrast kirin ku tu astengiyeke yasayî li pêşiya rûxandina wê nîne. Tabloya nexşandî ya li ser dîwarê avahiyê bi baldarî hatiye parastin û wê li avahiya nû ya şarederiyê were bicih kirin. Erzê avahiyê wekî milkê şarederiyê dimîne, lê wê li wê erdê projeyekê bazirganî were çêkirin û wê dahata wê bo başkirina xizmetguzariyên bajêr were bi kar anîn. Îcar di derbarê biryara rûxandina avahiya şarederiya Qamişlo da xelkê deverê û 21 rêxistinên civakî bi tundî li dijî vê biryarê derketine û daxwaza parastina nasnameya dîrokî ya bajêr dikin. Avahiya şarederiya Qamişlo got di dîroka wê vedîgere sala 1935 û wekî yek ji sembolên herî kevnên bajêr dihat naskirin û dîtin, niha tê rûxandin. Di demekê de ku rêveberiya xweser plan dike li şûna wê navendeke bazirganî ava bike. Hevkara me Vîviyan Fetih li ser vê mijarê raporeka amade kiriye, em ê bi hev rolê temaşe bikin.